Îbrahîm Biro endamê Komîteya Derva ya ENKS'ê li stûdyo mîvanê min e. Kek Îbrahîm bi xêr hatî. Rojekê li virî, rojekê li Şamê, rojekê li Ewropayê. Kengî diçî Rojava Kek Îbrahîm? Wala aniha ji dema rejîm ketiye yanî em baş dirin Dîmeşqê. Yanî wed'ê me vegera Qamişlo Amûdê ew jî inşallah nêzîk e. Nêzîk e? Yanî demekî wext hinekî fewda here wê çûnê me li wê derê jî ekîd hebin. Lê em ji Sûriyê ana qut nebûn yanî ji Dîmeşqê qut nebûn. Ji ber ku çima Rojava nêzîkî Şamê nêzîktir e. Bêguman yanî guhertin çêbûnê aniha yanî li devera me jî guhertin çêdibe. Heta hinekî muesesat ma muesesat hinekî bi rastî cê xwe yî durist bigirin em vedigerin. Navbera we û PYD'ê ne weke berê yanî wisa rehet xweştir bûye ne? Na, piştî vê tevlêbûna wan li tevî hikûmetê hinek ew tiştê xwe yî berê hinekî sivik kirine. Lê hîn jî bi temamî nebûyî yanî hin fewda heye hin tiştê nedurist hin tên kirin. Diçî pêşî diçî Qamişlo yan jî diçî bajarê xwe Amûdê? Ê na bêguman yanî Amûd cê ez lê çêbûme ew Amûdê ne? Yanî mere lê çêbûyî miriyê mere lê ne. Heq e. Heqê wan jî li ser te heye yanî. ENKS dimîne kek Îbrahîm na ev hinekî tê gotûbêjkirin. Rola ENKS'ê weke berê di siyaseta Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê de maye? Aniha yanî ENKS'ê jî û partiyê hundirê ENKS'ê jî pişkî texîr bûne li ser mutemeratê xwe. Ev sal û nîvekê qonaxekî nih di Sûriyê çêbûyî, guhertinekî gelekî mezin gerekê ji bo tevgera siyasî bi tevayî him yanî ev sîwanê gihenê him jî partiyê gihenê. Gerek berî niha, berî salekê gerek gelek Partiya jî û ENKS'ê jî kongrê xwe çêkiribana û lê vegerek li xwe kiribana. Îja man û neman çawa yê divê hinek guhertin çêbibin. Yanî nav bi xwe jî ne gelekî girîng e. Yanî nav jî bê guhertin mişkile tune. Lê divê ew nerîna me yê siyasî lê vegerekî cedî lê çêbibe. Yanî em partiyê Kurdî di 60 sal 70 salê berê va doh ketin sala hefteyî di ji tecza partiya. Yanî ew nerînê gi timî em opozîsyon in û em em qedexe ne û divê em kar nehênî bikin û ew bikin, ew qonax çû ev sal û nîvekê kurdek nayê girtin ji bo kurdîtiya xwe. Berova jî vê hinek yanî gav ji alî hikûmetê jî hatin avêtin bi kêmayî yanî ji qonaxa înkarê em ketin qonaxa hebûnê de. Ji bo lo guhertinekî cedî ji nerîna siyasî re jî divê Ji heykeliya van partiya û encûmenê re jî divê heta ji edewatê wê re divê, ji kesayetiyê wê re divê. Îja ez dibêjim meclis divê dema nêzîk de li ber guhertinekî berfireh e. Kongre xwe çê dike meclis? Kar dikin, ji zû de kar ser dikin, bes wek me got gelekî texîr bûyî. Gerek berî salekê guhertinekî mezin çêbûba. Em bi hêvî ne ji niha û mehekê Ew guhertin pêk bê. Di berê jî Serokê ENKS'ê bû Kek Îbrahîm. Yanî pirsgirêkên cidî çi ne, sebeb çi ne, astengîn çi ne ku dibin sebeb kongreya xwe bi paş bixe? Anha yanî Nakokî hene di nava ENKS'ê de? Nakokî bê guman yanî di nav partîkê de, di nav grûpekî de ila hinek nakokî hebin. Lê ew nakokiyê mezin tune ne ji ber yanî guhertina nihge ana çêbûyî ne wek 15 salê çûnî. Yanî me dî Îtîlafa Sûrî, me dî Destaya Tefawudê, me dî ya Destûrê giş hel bûn piştî rûxandina rejîmê. Ji ber ENKS'ê bi xwe jî di demekê çêbû ji bo şoreşa Sûrî û rengekî wilo. Aniha divê yanî aliyatê karê di nav de tê kirin bi rastî gelek astengî dikeve pêşiya lezbûna kar. Yanî ENKS'ê bi vê heykeliyeta xwe yî niha û biryara navendî ya ku di destê mesen serokatiyê tenê de bi vî rengî nikar berdewam bike. Îro tîmekî gelekî berfireh û kar bê belavkirin bi bi dehê doseya hene divê kewadir hebin, divê xort hebin, divê kesek li ser kar bike. Tenê têrê nake 4-5 kes hemû tişt bi wan ve girêdayî bin. Berê di dema rejîma Be'es de min her cara ku ji berpirsên ENKS'ê, rêveberên ENKS'ê pirs kirin hûn çi dixwazin ji bo Rojavayê Kurdistanê digotin federalî, le merkezî. Edî hûn niha diçin Şamê û tên. Hûn her li ser. Federalê israr dikin yan jî hûn dibêjin hûn çi dixwazin kek kek İbrahim? Anha berî yanî berî rûxandina rejîm jî di wan yanî sîwanê yê opozisyonê de jî her me tiştê xwe stratejî digotin. Lê lê wek me nedibû, ne her tişt wek me dibû. Anha jî em dibêjin yanî ne ne şertekê em dej nerînê xwe berdin. Lê vegerek hebe baş e, em zanibin çi mimkun e çi ne mimkun e. Ya dê em bahweriya me bê gi tiştê gi bi dest mekeve em karibin li ser ava bikin. Ne em tenê bêjin heger ne filan tişt be em nakin. Ez dibêjim tu car ne şaş e. Yanî Kurd di federaliyê de ji federaliyê mestir jî bifikirin. Wekî heme wek Ereb, wek Tirk, wek Firs bi heqê wan dewletê wan jî hebin. Ême jî her tişt ji me re tiştekî meşrû em tê bifikirin û bixwazin jî. Lê agê em karibin di hundirê Sûrî de li ser li hev bikin, gerek em ji dest nedin. Çi gavekî em karibin tesbît bikin, em li ser ava bikin. Baş e hûn li gel rayedarên Sûriyê, Şamê hûn mesela federalî ji bo Sûriyê û ji bo Kurdan gotûbêj dikin? Aniha xwediyê biryarê bêhtir ê ê berçav xuyan li Sûriyê Serok Komar e û Wezîrê Derve yê. Belkî hin kesê istixbaratî hebin em xweşik nas nakin. Min bi xwe dîtin bi van her du kesar jî nekiriye. Ne bi Serok Komar û ne bi Wezîrê Derve re. Şanda me yî serokatiyê ew dîtin. Baweriya min de hinekî protokolî bû dîtinê wan. A a gerek çê bibe ji xwe hikûmet divê lêvegerekî bike kongira niştimanî dirûriyê kongirek niştimanî li Sûriyê çê bi ji bo tewafiqata ji ber aniha aliyê siyasî ne mu'teref in û dinyayê welatek ji herbekî derkeve yanî divê rengek hebe tewafiqat hebin aniha ew bi çi hatî tawîdkirin Bi perlemanê ku wê çê bibe. Ev sal û nîvek perleman çê nebûye. Ev perleman jî çê bibe yanî car de gi aliyê siyasî danûstendina bi hev dûr nekin, pêkhatiyê Sûrî danûstendina bi hev dûr nekin, wê wext derbas bibe û ew sê çar salê qonaxa veguhêz wê wilo derbas bibe. Birêz Mezlûm Ebdî Fermandarê Giştî yê HSDê dibêje ew ew li ser wê yekê kar dike ku lêvegereke Kurdî were avakirin. Ene kesê amade ye di nava wê lêvegerê de cih bigire? Wela carna yanî raya giştî jî giring e. Yanî berî salekê bêhtir konferansa 26 mehê çêbû ew li şûna lêvegerekê bû. Lê yanî mexabin yanî belkî hingî hinek rexne me dikirin em hindik bûn yê ku ew rexn lê dikirin. Me dî piştî salekê bû raya giştî ew konferans neserkeftî bû. û ew konferans bi cîbicî nebû û ew terefek tehemul dike. Yanî aniha tecribê berê jî hebû lê tecriba dawî di ya konferans yanî bi taybet qesed ew kerta temsîla Kurdî xist bêrîka xwe de û heta niha di dest xwe de hiştiye. Tevî ji aliyê eskerî de, ji aliyê îdarî de, ji aliyê aborî de giş ji dest da. Dest da bi feşelekî jî yanî bi bi şikenandinekî. Lê hîn ew kaxeta a gi ne destê wê de bû, a gi wî konferansî xist destê wê de, mayî destê wê de. Ema tu dibêjî feşel kek Îbrahîm, mesela îro jî fermandarê giştî HSDê General Mezlûm li vir bû, li gel Tom Barak civiya, li gel Serok Nîçîvan Barzanî civiya, hîn jî danûstandinên Amerîkiyan bi fermî li gel wan in yanî. Hîn ew muxatab têne girtin ji bo Rojavayê Kurdistanê. Qonaxekî wiha bû bes aniha hikûmeta Sûrî belkî baş jî dextê ew jî wek Amerîkî dextê li hikûmetê dike. Hikûmet jî qebûl dike lê nema wek berê ewî qîmetî didênê yan jî Amerîkî bi serî wî teamilê bi qesed re bikin. Na nema bi qesed re dikin. Yanî îro Herêma Kurdistanê wek garantî yanî Tîfaqa 29 mehê ge çêbûyî Kurdistan beşekî serekeyî tê de bi muwafaqa Amerîka, muwafaqa Tirka, muwafaqa dewletê derdorê îro Kurdistan wê wesatetê hîn dike çima ew tevlêbûna qesedê û hikûmetê bi serî nabe yanî hin xalên muhedded hene aniha tê kirin ne bi rengê berê ge qesedê hêzek bû li ser erdê û quweta wê eskerî hebû. Wê Îbrahîm Biro di dema pêş de di Sûriya nû de ti postan wergire? Wellahî tiştekî tebîî wextê yek kar di siyasetê dike ge yanî hêviyê wî hebin û timûhê wî jî hebin. Lê tiştek, sozek, tiştek tune û ev girêdayî bi otirê me yê siyasî ve ka em çi bi dest dixin. Yanî kesayetî ne muhim e. Yanî ana her kesek here li xwe bipirse mimkun e postekî karibe bigire ji ber naskiriyê, ji ber ev xelkê han Sûriya nas dike ya opozisyona berê nas dike. Eva yanî faydekê nade qediya me. A muhim yanî wek nûneretiya Kurda tiştekî tebîî ku Kurd di silkê diplomasî de jî û di wîzareta de jî û li deverê mehelî jî û li perlemanê jî gelek postê giring hene gerek Kurd tê de bin wek wek hebûna xwe, wek nisba xwe. Belê. Gelek spas. İbrahim Biro endamê Komîteya Derve ya ENKS'ê mîvanê bû. Gelek spas. Spas.